Êvar baş, Xwedê we pîroz bike. Bî mihak di mehene ez live derneketime. Pir kebîn, pirs dikin der. Min got ez vîdeo çêkim, daxim sefhê manê î dixwaze zanibe ya î nizane xêr e têkeve sefhê bibîne. Bî di mehene teqrîben di mehe ji salê ecer liveê venakim der ne ne nû ez naxwazim bel Pir tiştnê ew bi min re çêbîne, em nikul ser dişixulin înşallah yanî nîvi hat ser hev ma ê din jî ê din jî mila wîn zanibin şaxil dere ê erê bes ew jî bizabitê vê mehê de ya mehê tê û warekî serî me vehesê heta ez kanibim niwerim biftilim ew bikim yanî leyva vekin der wano leno Ev tişta ne bi ew ê ye, ne ino em ji xwe re tesele dibin der bel wexit gerekê min e ez bixwînim ji rihê Xwedê tije bibim der heta ez kanibim dengkim bo ero wano kî leno vê rihê Xwedê ez nikanim îşkî bikim ez nikanim du şora bo ero bikim fe tiştnê hene hîne gerek wan ser ev di wek şoxil dero. Înşallah pir nema îşî mihakê Mesîhê ji min re gî ew bike kêmtirî mihakê jî fe Mesîhî bi min re ye tiştine pir xweş e wada niko înşallah yanî vigî vê fetrayê û paşê em ê dîsa biftilin heftê cakê du cara em ê derên deng kin der bikin û ekîd vîdeo jî em ji we naqetînim vîdeo ser kitabê dera Em ê hîna doxîn, ez ê hîna doxîn. Ne em. Olmana re wano dendikin dibê bibê ez, me bê em. Fe ez ê ji we re doxînim der tişt nabe. Î dixwaze fehm ke, î dixwaze bielme, vîdeoyê bigên digîne, ê bibîse û wano kî. Saeta we pir xweş.